Em te spas dikin ser rehmê te. Vê sibê em kexok û birok ya Rab miletê te, şebê te em li pîşê te kom bîne em hatine ya Rab şurê te bibîsin. Em hatine ya Rab bi te re bêjin em mehtac te ne vê sibê. Em hatine bi te re bêjin em te şukir dikin lenî tu ji me temil dikê lenî hezkirinê te mezin e lenî dilê te fere ye ya Xudan. Ruxmî tiştê em tê re derbas dibin, ruxmî zeîfbîn em tê re derbas dibin, her kes ji me ruxmî ya Rab çiqas car royê em dikefin û em ji nava radibin, em dikefin, em radibin. Lê Xudan hezkirinê te hew hew e ya Rab, hezkirinê te sobê te, hezkirinê te ji me re naxeyrê. Vê sibê Yesû el-Mesîh ez te şukir dikim, lenî tu bi çavê law û qîz li her me kesekî dinirê. Ez te spas dikim, ez te şukir dikim. Çimkî ya Rab wextê te çavê me vekirin û me heyatê xwe teslîm te kir, em bûyîn law û qîz ji te re. Em ne ebd in, em ne kole ne ya Xudan, em ne ecîr in, em miletê te ne, em qiçkê te ne ya Xudan, em law û qîzê te ne. Xudan me serî xwe xor kiriye pişê te. Dilê me veke, dilê me ruhî veke, tu çavê me ruhî veke. Fikrê me ruhî tu veke ya Xudan. Manê şûr vê şûr em kê bibîsin Xudan. Em konibin biîşin, em konibin bitabqînin di heyatê xwe de. Lê Xudan vî te em nikonin tiştek bikin. Ji ber wê tu bi me re huru bike. Em şûrê te bi terkîz bibîsin û ne bes em bibîsin Xudan. Tu bi me re huru bike, tu bi destê me bigire. Em biîşin li derve. Derveyê kinîsê, di hindir malê xwe de ya Xudan. Em ji te hez dikin, navê te bilind bibe, navê te pîroz bibe. Bi navê Xudan Yesû Almesîh helmê dikim. Şabê Xwedê dibêje Emîn. Kerem kin, ehlen we sehlen. Emîn, emîn, emîn. Carek din vê sibê ez dixwazim ez wer bêjim ehlen we sehlen, siba we bi xêr, rojek pîroz bê ji niva, rojek mubarek bê ji eşxos ê dihûl şixul heta wextek dereng man hîvarî û vê sibê cihd rabîn heta em herin kenîsê hazir bin emîn ez Xwedê spas dikim li enê wî quwet da we û wîn hatin şorê Xwedê bibîsin. Hallelujah. Em kê bi hev du re ji sifir tesniyê bixwînin. Ji peymanê kevn, ji Ehd Ehdil Qedîm. Vê mewdû Încîl li ber me dielmînê, ew kiteb muqedes bî mucmel û li ber me dielmînê. Hatiyo zimîşkirin ji me re, ji heyatê me şexsî re. Wek Tîmoseos lo dibêje, Kul el kitab muha bihî min Allah. Kul el kitab, yanî ji tekwîn heta ru'ye. Û her tiştek hat tê de yozmîşkirin, manê me, manê em jê bielmin. Emîn? Ge em bi hevdu re bixwînin, ê kitab vê re ye, eno li şorê Xwedê binir, lenî quwet ne dengkirinê min de ye, quwet di hundir şorê Xwedê de ye. Em bi hevdu re bixwînin ji ayet yek, Tesniyê îsahê şeşê ayet yek, dibêje, Wehazî hiye el-wesaya wel-feraid wel-ehkam elletî emere er-Reb îlahukum en uellimakum lite'melûha fil-ard letî entum abirûne îleyha litemtelikuha. Ayet du, Likey tetteqî er-Reb îlaheke we tehfuz cemî' feraîdihi we wesayah elletî ena usîke biha ente we ibnike we ibn ibnike kul eyyam heyatike we likey tetul eyyamike fesma' ya Îsraîl we ehteriz lite'mel likey yekûn leke xeyr we tukthir cidden kema kellemeke er-Reb îlah abaîke fî ard tafîd lebenen we eselen yanî lubanen we eselen isma ya Îsraîl er-Reb îlahuna wîn bi min re dixwînin oya çor isma ya Îsraîl er-Reb îlahuna Rabbun wahidun fetehub er-Reb îlahek min kul qelbek min kul nefsek ومن كل قوتك ولتكن هذه الكلمات التي أنا أوصيك بها اليوم على قلبك وقسها على أولادك وتكلم بها حين تجلس في بيتك وحين تمشي في الطريق وحين تنام وحين تقوم. وياد حيشت واربطها علامة على يدك ولتكن عصائب بين عينيك واكتبها على قوائم أبواب بيتك وعلى أبوابك. آمين. Di vê derê de kî deyn dike? Di vê derê de pêxember Mûsa deyn dike. Wesiyê heye, wesiyê heye ji miletê Îsraîl re piştî çel sal, piştî çel sal wextê vê milet di sehra de ma, di sehra de ma û teamulatê Xwedê bi gendiya re ecîb bî û xerîb bî, çel sal kê vê milet qiyade dikir? Xwedê. Çel sal çavî kê li vê milet bî? Xwedê. Çel salî kê xwarin nan û xwarinê van û avê van ji gendiya re dieminan? Xwedê. Kê gendiya hîmaye dikir? Xwedê. Bi min re tefaul bi manî sahibin okey. Û kê gendiya ji bin destê Firavun derxist? Xwedê. Û kî kê gendiya bibe erdekî ecer ji bin zulmetiyê derxê, ji bin şevreşiyê derxê, ji bin zulm û zorê Firavun derxê? Xwedê. Bi qiyadetê kê? Bi qiyadetê Pêxember Mûsa. Lê piştî Xwedê bi vê miletî re teamul kir û piştî Xwedê bi vê milet re reht bî, vê milet ixtiyar kir, miletê Îsraîl ixtiyar kir, manê şebê gên dibe. Manê şebekî xas ji gên di re be. Piştî Xwedê vê milet ixtiyar kir û hezkirinê xwe pêş vê milet kir û nimetê xwe pêş vê milet kir û qiyadetê xwe pêş vê milet kir û û rehmê xwe pêş milet kir û qedesetê xwe pêş vê miletî kir, niko dorê kê hat? Dorê milet hat. Wînkê ji bin destiyê derkefin, wînkê hen erdikî ku derê? Erdikî ecer. Lê berê wîn di erdê ecer kefin, tiştin heye gerek ez bar bim, wîn hoş xwe herin. Okey? Ku em em mutebaa kin vê re dibêjê çi? Pêxember Mûsa vê gotin ji Xwedê honî û hot ekê bi milet dê. Di ayetê yek do vêr dibêjê, Hezîhî hîye el-wesaya wel-feraîd wel-ehkam ê Xwedê bi min re got, manê ez çi bikim? Li kitabê xwe binêre ayet yek dibêje, manê ez çi bikim? En uellîmukum lîte'melûha. Niko pir quloyet denkê. Bes tu bielmînê bikê hew pir çetin e. Allah Sadê Mûsa bê texeyel kin enced tu eno xwe dişînî Mûsekê Xwedê vê tişt bi min re got manê el ber we bielmînin wîn çû bikin. Ez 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 ixtiyar kirime manê wîn çû bikin. Û paşê dibêje fil ard letî entum abirûn îleyha litentelikuha. Ehebba di ayet dudiyê ayetê dudiyê te dibînê dibê lîkey yanê vê feraîd û vê ehkam manê çi ye? Lîkey tetteqî er-Reb îlaheke we tehfuz cemî feraîdehî we wesayah elletî ana usîk bîha. Xayê ê vê te'lîm manê çi ye? Manê milet bibîse? Bes? Manê çi bike? Pê biîşe. Mûsa şer dî di nêjgên dî re, destpêkê de. Dibê Xwedê bi min re got, vê feraîd û vê gotin ez kê biwedim, ne bes manê wîn bibîsin, lê manê wîn çi bikin? Manê wîn pê bikin. Yonê vê feraîd ew vê telîmat ê Xwedê kê biwedê, heger gi we bir û we dîno cem xwe mol û we pê nekir, fêdesiz e. Qet'an. Yanî Xwedê me zonê, Xwedê me însan nas dike, quwetê me jî nas dike û zeîfbînê me jî nas dike. Emîn? Paşê dibêje ti ayet ayetê dudiyê ti temam bike dibê ne bes wano wextê te vê feraîd û vê tişt bir vê şûrê Xwedê bi te re dibêje tê şûrê gende hifz ke feraîdê gende û ne bes tê hifz ke tu û kêvo û li wî te û kêvo û li wî li wî te û kî cox ya Rab bes vê fetrê no kul eyam heyatek manê çi? Likey tatul eyyamek. Ok. Yanî Mûsa bi milet re dibêje binirin. We berê vê xwediya nas nedikir. We berê kî nas dikir? We bi Firewn re digot nonî me, avê me bi me de û em ê di bin sultê te de bin heta em dimirin, em û qiçkê me. Heta sultê miletê Îsraîl ser qiçkê xwe tune bî. Xêr e, heger gi qiçik mezin dibî, Firewn jê re tiştek didî xêr e, manê sultê Firewn li ser ginde hebe û Xudan ne Xudan kê bên qiçkê gêndiyokê çi bikin? Kî kê we bibe? Firewn. Mûsa bi gêndiyê re dibe dibêje Xwedê kê dest pê ke ku ecer bi te re dest pê bike. Tiştê berê ji bîr bike. Tu kole bî, tu ebid bî, tu şobînek tune bî, di malê xwe de, nizam li ku derê, nizam li ku derê, gî dînyalîkî. Ne ku Xwedê kê ehdekê ecer bi te re dest pê bike. Û Xwedê di ehdê xwe de emîn e. Heger ge tu vê şûr tu bibîsê û tu vê şûr tu bike, berekêkê wer ser heyatê te. Tu kê mubarek bê, ne bes tu û li wî te û qiçkê qiçkê te, wîn kê mubarek bin. Bes bes em bibîsin? No. No. Di ayet sisê de yanî qisirê av kin wîn hecana tu pê dihesê kitab muqeddes nefs şûr ed cor tekrar dike. Hecana mero difikirê eceb ê yoz mişkir ji bîr dikir ew bes no. Li ser gindê terkîz dike tu ayet sisê tu dibînê dibêje Isma ya Îsraîl we ehteriz manê çi? Lî tame. Hoş xwe hebe. Hoş xwe hebe vê şûr tu dibîsê, hoş xwe hebe tu biîşê. Wesiyê Xwedê vê quwet e eger gimazonî û em neîşîn. Şûrê Xwedê quwetê do tune ye eger di molê me do û em neîşîn. Quwetê do tune ye eger giminzonî û ene dibêje çi? Dibêje ihterêz lî tamel. Kîjo nimet û berekê werê? Wextê tu biîşê. Yonê ge ehono di nov we do bim û keze berekê tune? No. Û ehono di nov şebê Xwedê do bim keze û çel sol, çel sol el berriyê me berekê tune ye? No. Manê çi? Yanî te nekir. Te gul gêndi nekir. Okey? Dibê lîke yekûn leke xeyrun we tukthir we tukessir cidden kema kellemeke Reb îlah abaike fî ard tafîd lebenan we aselan. Em êne ku vê em xêrî niha oyat em noxînin, xayê Xwedê giştek ji miletê Îsraîl re. Ehebba welî li enî min ji we hez kir, min we xelos kir. Wîn ebid bîn, wîn kûle bîn û we got ya Reb me xelos ke. Me xelos ke ji bin destê Firewn û min we xelos kir. Tiştê hîştî we xelos kim û tiştê hîştî ez we di erdikê ecer kim tiştek teng e. Lenî min ji we hez kir. Wîn rind bîn wextê min xwarin av çel sal dido we? No. Manê tiştek teng e. Manê çi ya Reb? Min ji we hez kir. Ya Reb bes ino te hoq te çel sol te me qiyoda kir û pir cor hebî me got em nixwazin em dixwazin em keskî din dixwazin. Min ji we temil kir manê tiştekî teng e. Min ji we hez kir. Yanî hezkirinê min ji vê milet re di ser gi tiştî re bû. Û niha dûrê min li enî we vê hezkirin dî, li enî we vê rehmet dî, li enî we teamulê min bi we re we dî, ez ne bi we re teamul dikim wekî mielîmkî, ez ne bi we re teamul dikim wekî Firewn, ez ne teamul dikim bi we re ino bes sultê min ez şivan bim wekî pêz çû bi dest min de bê ew we qiyade kim, no. Min teamulatê min bi we re min pêş we kir ez bovikim, ez ne mielîm im. Ez bovikim. Erê wîn min îbade dikin bes ez jî bi çavekî li we dinirim wîn qiçikê min in, wîn miletê min in. Ji ber wê Xwedê bi Mûsa re dibêje di oyetê yak di du û sisê de dibêje madem miletê min vê tişt dî, teamulatê min dî, hezkirinê min dî, gerek şorê min bieyşê. Û hezkirin, hezkirin bidûn tetbîq vala ye, boş e. Ew wînkê zanibin ez ji we hez dikim, çel sal ekê ho ji we hebin. Ne bes çel salî, wextê wîn di erdê mew'id kefin, di erdê ecer kefin. Wîn dixwazin wînkê zanibin ez ço ji we hez dikim, wîn çel sal wînê li sehra bin, wîn mihtac tiştekî nabin. Ne wîn û ne qiçkê we bin. Hezkirinek û emelî ye. Û tu herê bixwînê, di xirûj de tu bixwînê, tê sekê Xwedê çû bi milet re teamul kir. Okê Mûsa, ine ku ê ez te dixwazim, hoqo wext derbos bî, ez dixwazim tu bi miletê min re bê, tu bi qîzê min re bê, tu bi lowî min re bê, berî wîn herin yolî din, tiştin heye gerek wîn hoş xwe hebin. Nefs, ez û tu vo çel solî em ne li sehra bîn, Em jî di bin siltê şeytên de bîn, di bin siltê gunehiyê de bîn, di bin siltê alemê de bîn, di bin siltê xetiyê de bîn. Me tiştek ser Mesîh me nizanî, ne ser ne'metê gende, ne ser rehmê gende û em jî hindo bîn. Xwedê bi me re teamul kir, manê tiştek teng e. Tu hîro li vi derê manê tiştekî teng e. E hîro li vi derê me manê tiştekî teng e. Yanî Xwedê ji te hez dike. Xêr e tu ne kes ji aîlê te, yanî Xwedê tu veqeton. Ji te hez kir. Yanî a rind im hewa nerind e? No. Di peymana Ecel de dibêje Huwe ehebbena ewwelen. Wî ji me hez kir. Ji me hez kir bi gunehiyê me vo. Ji me hez kir bi rehetbînê me vo. Ji me hez kir bi bi fewdê em tê do. Ji me hez kir bi gunehiyê û ê qisra bikin tefîsê ê em tê do. Ji me hez kir. Û kes hot pîşê te ser Mesîh deng kir. Û Mesîh dilî te vekir û fikrê te vekir û tu heyatê xwe teslîm Mesîh kir. No ku dorê kê tê? Ku dorê te tê, dorê min tê. Em qerar dikin. Em kê heyt wek heyatê xwe berê harin lê no destpêko ku nû em kê bi Mesîh re harin. Sa? Ji ber wê ewwel cor di peymanê ecar de telemîz ji Mesîh pirs dikin dibêje li ber me bielmîn, li ber me bielmîn em çûl mêkin. Mesîh dibêje bibêje Ebana. Ebana. Ez bovik im. Ena ez bovik im, ena muellim, ena reyês im li ser we. Ez bovik ez ji we fehm dikim. Ez dilî we zanim, ez fikrê we zanim, ez meşairê we zanim. Okey? Di di wê zemanê de, di zemanê miletê Îsraîl de pir şuûb hebîn û pir temesîl îbadet dikirin û pir timsel, eşterût û nizom çi û nizom çi û pir telîm şoş hebî û herteqat hebîn. Ji ber wê wesiyeyeke ji miletê Îsraîl re isma ayetê 4 dibêje Isma ya Îsraîl er-Rab ilahuna Rabbun wahid. Isma ya Îsraîl er-Rab ilahuna Rabbun wahid. Milo kesik di dilî te de tune bê xêncî vê xwedî te îbadet dike. Bes ya Rab şuûbit din şuûb ê derdorî me miletê ê derdorî me filonî îbadet dike filonî îbadet dike. Tu hoş xwe hebe xêncî min kes di dilê te de tune bê. Isma bibîst we ehterêz. Milo kesik xêncî min di heyatê te de tune bê. Ala fikra dibêje heta noko heta noko heger giêt Telmûd Yahûdî ew ê mextûtat ê ser miletê Yahûdî deyn dike dibêje hevo şior bî hev şior bî ayetê çor ayetê pênc û heta noko heta royê me ro eşxasin hene çor coro pênc coro şeş coro ji miletê Yahûdî vê tişt dibên. Sibê ro sibê ro dibin, hîvorî ro dibin, Isma ya Îsraîl inne Rab îlahuke Rabbun wahid. Tînin bîrê xwe û noka em bixwînin ser vê tişt çû çû xiyon dike û çû terkîz dike. Paşê dibêje ayetê pênc dibêje Xwedê me Xwedêkî yek e feteh Rab îlaheke bi min re bihesibînin min kullî Wa min kulli Wa min kulli Okey kam vê ayet bi hevdu re îda kin. Fetehub Rab îlahek min kulli min kulli wa min kulli quwetike. Heger ge miletê min ji min hez dike ê şûrê min bieyşe. Tiştê mumeyez Eheba, tiştê mumeyez di îmanê mesîhî de, heger gi tu gi tiştî bikê û hezkirin tê de tune bê, gî boş e. Wew çi til Xwedê ye! Çi til Xwedê ye! Em ewidî bîn illa tikê tişt bi zorê bikê. Bi zorê bikê bes milo elmuhim milo Xwedê ji me rozî bê. Di vi derê de Xwedê bi Mûsa re dibê. Heger gi kesekî nikonî ji hindir dilî xwe do û ji hindir nefsê xwe do û ji hindir quwetê xwe do nikonî bî ji min hez kiribû, nikonê tiştê din bike. Nikonê tiştê din bike. Ji ber wê hir û heger gi tiştin heye di heyatê min do, meselen gunehîk heye di heyatê min do û ez dixwazim ez jê bi dûr kevim, xêr ez dixwazim ez jê bi dûr kevim, li eniya ji Xwedê hez dikim û ez zanim vê tişt Ne li solhê min e, ez kê jê bi dûr kevim. Ne ez ji Xwedê ditirsim manê ez kê jê bi dûr kevim no. Lenî Xwedê ji min hez dike. Lenî ez zanim hewa meslehetê min zan. Lenî ez zanim ez di çavê wî de lawim. Xwedê ne li min sekinî hegir ge ez şoş bikim û bibêje dîso dîso tu ket wê ew ê dîso tu gêr bî no. Xwedê ji min hez dike. Ji ber wê her tiştek bi min re got. Got vê tişt şoş e, li eniya jî hez dikim ez kê ji vê tişt bi dûr kefim. Ne li eniyê ez jê ditirsim. Ev pir ferq mezin e. Pir ferq mezin e tu bi hezkirin bikî, pir ferq heye tu bi zorê bikî. Ji ber wê ez şexsiyen ez elimîm, ez şexsiyen elimîm. Heger gi sibê min çavê xwe vekirin û ez zanim îçtîma li cem min e. Heger gi di rixbê min di dilî min de ez ne bi hezkirin têm, ez natêm. Heger di dilî min de ez ke herim cîkî û ez ke hem xizmet navê Mesîh kim û hedefê gên di ne hezkirin e, mar. Çi çi di tebîat ê Xwedê heye vê hezkirina? Mûsa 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 bivîs Mûsa bivîse Mûsa ne bi zorê dengkirinê ye û Mûsa ne îş di çiqo seîdakê Mûsa tiştek teng heye. Heger gi lowê min qîzê min heger gi ji hindir dilî xwe de û ji hindir nefsê xwe de û ji hindir quwetê xwe de heger gi ji min hez kir ku nibê şorê min jî ve. Îro dixwazim ez ji te pirs kim. Ez ji xwe pirs kim. Tu ji Yêsû hez dikî? Tu ji Yêsû hez dikî? Eger tu ji Yêsû hez dikî, ji Yêsû bixwaze tiştên ê di heyatê te de hîn ê kevin mane bibêje min re xwe re bike ez jê xelas bim. Ez dixwazim ez ji te hez bikim. Ez dixwazim hezkirinê te emelî bê. Duhû pêr ano gizgizîk mabênê min û kulfetê min çêbî mabênê min û gulê. Piştî saetkê min min fikirî ji bîr kir. Min jêr çûn min got bihibbek. Ji min re çûn got beyin li ye. Sorûx bî. Beyin beyin li ye. Milo bêli bike. Mil ne deng kirin bê milo bêli bike. Hûn zanin? Heytê me de jî wiha ye. Her carek te dibêje bihibbek dibêje bêli bike. Eywa bêli bike bêli bike. Û û di sîfetê Xwedê me de wextê te gêr dibê pêç ber vo te nakê okey? No tar dibêje heger gi tu ket tu konê robê lenî tu ne bi tenê. Ha ana ma'akum kul el eyyam ila inqida dahr. Ez bi we re me. Ez bi we re me. Ehebba netîcê şexsek ji Xwedê hez ke, ji Mesîh hez ke, ji nefsê xwe de, ji dilî xwe de û ji nefsê xwe de û ji quwetê xwe de netîcê vê tişt vê hezkirin li kê dibe? Li qiçko dibe. Mûsa heger gi bovikê ji min hez nake têl nîvê lêw nesekine. Mûsa heger gi dêkê ji min hez nekir têl nîvê qîskê nesekine. Xêr e li enî ji ku de dest pê dike Mûsa? Ji dêk û bavkê de dest pê dike. Li enî qiçik baba mama pîşegên diyo Xwedê ye. Qiçik nizanê hev misliman e, hev şîî ye, hev sunnî ye, hev mesîhî ye. Qiçik kê nas dike? Baba û mama. Dinirê baba û mama kê îbadet dikin maneta Xwedî wan nefs wekî baba û mama ye. Wow. Wow. Heger gi baba û mama derin kinîsê û Yesû îbadet dikin û li mol maneta Yesû jî wekî van e. Sebebê pir eşxos ew şebîbê ew qiçik notên kinîsê sebebê baba û mama li mol. Û exes kî? Exes eşxosê di mu'minîn û xuddam. Û vê kî û vê tişt borik pir mezin e li ser piyê me. Binire oyet oyet şeş dibê Litekun hazihi l-kelimat leti ana usik biha l-yewm ala qelbike. Tu zanî ala qelbike? Yanî di hindir te de bê. Di hindir xwe de vê şûr roke û paşê wextê te vê şûr di hindir xwe de rokir tê çi bike? Xweşikê Xwedê. Bes heger gi vê şûr te di hindir xwe de ro nekir tu neeşî tu nikonê bi qiçikê Xwedê. Mistehîl e. Û qiçikê min ku hercarno ê me em ekîd ê qiçikê xwe yî mezin. Min pir îxtîbarat bîstin ser vê mewdû ê qiçkê xwe mezin vê tişt rind ew kirine, rind fehm kirine û rind îxtîbar kirine. Heger ge tu tiştekê bi şê qiçkê xwe bikê û tu tiştekî vê re bê tu ti tiştek din bikê didê ber çavê me re ne. Pey nokê dibêjê ne tewa got ne tewa nokê esis ne tewa got ne tu xêr anokî dikê me dîtine ber çavê me re. Ê me em ê mezin em ji ev du re ew dikin ne. Rindiktir dikin ke bes ew ne dej. Ana kî dikin? Ê reîsê ê ecer ê kilê lehûd ji min re îxtîbarek xeber da. Dibêje sebit sebit, sebit rûyê sebtê wextê em bavdora kom dibin. Dibê cema rûyê sebtê rûyê êl ye. Dibê wextê em hano kom dibin, em kom dibin bavdora em li mê dikin. Dibêje du qiçik me hene, qîsk û kulawkî me heye. Dibê em bi hevdora li mê dikin, em destê hevdu digirin û em dibên em kê ser çi Xwedê şikir kin vê heftê em tê re derbas bîn. Dibê em deng dikin. Û dibê em kê ser çi ji Xwedê re îtîraf kin û îtîzar kin, tiştek me şoş kir vê heftê û em kê bên Yesûa em ji te îtîzar dikin. Dibê dêk ê denkê û du qiçikê denkê wextê dûre wer min di derzê çekê erdê tê bibîsê. Xêr e baba ye. Baba şoş dibê. Gi baba şoş dibê mana to. Bes dibê dûrê min e ez bibêjim. Vê heftê min honokî kir. Manê çi? Manê hewnokê narin ser Yesûa di mederis Ehed de nexwînin. Hewnokê li mol baba û mama bibînin. Baba û mama ji min rindtir zonin ser Yesûa. Dibêje heftê din em werin ekibê tînin bîrê min baba te nefs wê tişt kir? No. No no ne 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 darûrê ila cok din. Baba te nefs wê tişt kir? Wek çi çêdibe? Wek muhasebiyê çêdibe. Bes, qusirê min av kin. Bes heger ge em Xudan, me şorê Xwedê hez nekir, mil em nîvê qiçkê xwe nesekinin, qiçkê me ji Xwedê hez kir. Ji ku de dest pê dike? Tu ihfazha fî qelbek û tê ji Xwedê hez kê, ji dilê xwe de, ji nefsê xwe de û paşê vê hezkirinê bineqlê ku derê? Ê bineqlê qiçkê me. Xwedê gunê me av kê. Û li me were rehmê. Berî em Mesîh nas dikin, ez ji xwe tiştê hîşt em werin cem Mesîh û tiştê bi me re xwe rê bikir em cem werin cem Mesîh, pir ez ji xwe sebîn ser Xwedê ji me re xeber dan bes Xwedê di heyatê gindiyê de tune bî. Sa? Sa? Allah me hebê bes me hezkirin nedidî. Xwedê rehme ye bes me rehme di nav gindiyê de nedidî. Nezafa min el îman me nezafê di nav xwe de nedidî. Xêr e? Şûr duxrî ye? A, şûr zêr e. Bes kon ye. Em nabînin. Ji ber wê eheba qiçkê me fiil dibînin ji dengkirinê pirtir. Û qiçkê me mesûliyê kê ne? Mesûliyê ixit Dilşan û yê kinîsê ne. Ne mesûliyê me ye. Okey, binire, Ayet şeş, Litekun hazihil kelimat leti ana usike bihil yewm ala qelbike we qisha yanî deng ke, xeber de ji kê re? Ji qiçkê xwe re. Qiçkê me, qiçkê me mesûliyetê me ne, ne mesûliyetê keskî ne. Qiçkê me heftê giştekî rûkê tên kinîsê û saetkê ve û wê saeta jî bikûn pênci qiçik li der dûrî gêndiya. Hekî çi bielime? Bes heger li mol, heger li mol min ciho ji qiçkê xwe tune bî, Qiçkê min kê çi bielmin ser Yêso? Û encet Xwedê bi me re hur bike, em ke xizmetkor ew em ke mu'minîn. Encet pir coro li me heye, ji ser me pir quloy ye, em herin xizmet xelkê kin û em qiçkê xwe bêlin. Tu eşxas no nas dike, tu qiçik no nas dike, Şûr ji devî gendiyo der tên, tu tistigrab dimînî Xudanê gendiyo bawermend in, mu'min in. Bes hûn zin xêr e? Lenî wext ji gî re ye, wext ji vê qiçik re tune ye. Baba, hev şûr ne! Hev şûr ne ê gor dilê Yesûa. Bes hûn zanin eheba? Pir îxtîlaf dibe em bi çi rêk we dibên. Tê ji Yesû hez ke, paşê tê ku nibê gulgên dike. Sah? Bes heger gi te vê di dilî te do vê rixbê hezkirin tune bê tîcehê qiçik tu bielmînê tu kê bi çi dil tu kê ew bielmînê. Wek bovkî dibê cuxro vemexe û li pişê lêwik cuxro vedixe. Wella cuxrê nov destê te dibê ez bişkînim ne te dest destê xwe bişkîn. Tu qidwe ye pişê gêndi tu we dibê tu li pişê gêndi tu xwedê ya pişê gêndi. Ala fikra ez tar dibêjim gilgilênin ez tar dibêjim ê min el vir waaz kim qoloytir e el ber qîzê xwe şorê Xwedê bielmîne. Pir qoloytir e. Yanî wextê tu kê kesekî tedrîb kir li ber bielmîne rehetbîn dixwaze. Neko ê min ez ê li vir nîv saetê deng kim ez ê xelos kim. Bes qiçkê me ne wenokî ne. Ez dixwazim ez tar bêjim. Ê xircor, hono bi emanê pîşê Xwedê. Ê xircor. Ê xircor kî cox bî, qiçkê me ji mol derketin, ew qiçkê me hatin solûnê û dî yo baba, yo mama ser kobê xwe xwe berdoya li mêdekê. Kîjan ê xir terî xwe bê. Kîjan ê xir terî xwe bî, qiçkê me me dî, Baba baba hot cem te, dî te çavê xwe girtî tu li mêdikê. Û mesûliyetê me ye, qisir av kin, pir kes ji me xwedanê xwe ne bawermend in, sa? Em darin cem cîrono, em darin cem xwedanê xwe, em darin filan filan. Ez mesûl im li ser qiçkê xwe, li wî min çi şûr dibe, qîzê min çi şûr dibe. Bes em darin çi dikin, bikûn Min di umrî xwe de caro qîzê xwe nekirî hemîzê xwe, elgende nepirsîme. Tu telefînê dest xwe ke ez telefînê bişkînim. Te ne hel kir, te xero kir. Şînem çêkin em xero dikin. Însanin ji ku derê tê? Wextê hez kirin bibînî ê xwe were bi te re xeber de. Te hub min kullî qelbek ve nefsek ve quwetek. Hezkirin gi tiştî dike. Dibê şorê hezkirin dê lê zinorek bihelê. Bes wekî din gî bûşe. Û elfikra ewel tişt heger gem pîşê Xwedê sekinîn ji me werê xwestin ne xizmetê me ye. Qiçkê me ye. Ji ber wê em ke xizmetkor em eşxosê ê em rehet dibin. Xwedê quwetê bi me dê, Xwedê quwetê bi min dê, Xwedê quwetê bi te dê. Em qon der vê mesûliyê bin pîşê Xwedê. Yanî ala fikra heger gi xelkê sibo qiçkê min li dervo dî xelkê nebê ex Hemûdê şodê çi vê ro eceb ekê vê lê û binirtê zonibê ex Hemûdê çi ye. Pir cara jî em ser xwe difikirin em dibên milo milo lawik mezin bibe û milo hew ixtiyar ke ekê çi bê. Lawik şaş qiçkekî gunehkar ekê çi ixtiyar ke yanî. Di li nîvê ekê çi ixtiyar ke yanî di fitrê me do bil fitra di hundir bedenê me do ji ji dêkê xwe em bîn em gunehkar em kê çi ixtiyar kin yanî tu li nîvê çi ixtiyar ke. Sah em nêlin ez û tu va em nikarin bibin illa bi bi Xwedê îman ke. Bes em mesûliyetê ser xwe em ê bikin. Mesûliyetê me ser me çi ye? Em li pîşê gêndiyo sûretê Yesûa bin. Qederil îmkan. Okê me hezkirin nedî, okê dûrê me hat. Heger em kê tim bên me hezkirin nedî, em pê ew nakin. Em em tişt bi ser naxin. Ala fikra, heger ge kinîseyê me dehe hezar şexs hazir bê û û vê cîl ê kirmanc gî îman kin û qiçikê me hindo bîn, me tiştik nekir. Piştî 20 salî din, 25 salî din, 30 salî din hal halo berekê bê. Xêr e? Yanî xwedon hatin, xwedon îman kirin û vê tişt bi xwe re nebirin mal, qiçik çi bîn? Qiçik hindo bîn. Xwedê me re hur bike. Mesûliyetê me ye, ne mesûliyetê kesek din e. Ebeden ebeden. Mesûliyetê kinîsê ye mebedê denkê, telîm denkê, tişt denkê. Bes mesûliyetê ê yekê û ê pîşê Xwedê ser ke? Ser qiçko. Û ê pirtir ser ke? Ser baba ye, ser bovik ye. Hêdî bê Hemûdê berê borê şixul û dinê û tu jî hîn borek din zêde dike. Ez zanim ne ez ter ez dibêjim hindir dilê xwe de ez dibêjim ne quloy ye bes ez dibêjim em bov bovik di mal de heta dûrê me ye heta heger gi kulfetê te notê kinîsê ew kulfetê te ne multezim e heta dûrê te tu kulfetê xwe teşcî bike. Qissa deng e. Ebe ya Xudan bes ez deng im û kî cûx ez deng im? Tekelem bîha hîne teclus fî. Beytek binire, binir ayetê. Siraf kin ez zî nabînim lenê Umer heqî xwe ye. Ayet heft. وقصها على أولادك وتكلم بها حين تجلس أول جار li ku derê? Ewel car ku de dest pê dike? Û paşê li rêkê. Û paşê berî tu xewkê û wextê tu rabê. Yanî texeyel kin berî giya ji malê me de dest pê dike û paşê wextê em derin û tên, derin şixulî xwe û tên û paşê berî ez xewkim, ez xwe muracea dikim û ez rabîm berî ey şor ji devî min dertê اسمع تحب الرب إلهك من كل قلبك ونفسك وقوتك. Ji ku de dest pê dike? Ji mol de. Ez her û te teşcî dikim û ez te re an ced her kes ji me hûnê Xwedê quwet bi me de. Her kes ji me em xwe muracea bikin. Heger meselen heger ge ez têm kinîsê û derim û kulfetê min netê yella Xwedê wînê. Bes belkî Xwedê ginde bibêjî. An ceda we dibêje. Belkî Xwedê ginde bibêjî. Dûrê kê ye? Dûrê te ye. Hûn zanin ji ku de dest pê dike wextê tu ji hindir dilê xwe de hez dikê. Tu ji dilê xwe de hez dikê yanî tu ji vê tiştekê bike ji rixbê ginde ji hezkirin derketî ne ji tiştekî de. Heger gamkê herin ber qiçkê xwe bielmînin Yesu mihebê ye û mihebê teamulê me do nedîn يعطيك العافية. Vê tişt cî xwe nabe. احترز لتعمل bike vê hezkirin bike manê qiçik bibînin. Çiqas xweş e sivê hûn werim era şorê Xwedê bîsê ha hûn gulxanê heftê xwe merokê heftê xwe çû dest pê bikê hûn mero xwe muracea kê şorê Xwedê hûn wekî filtêr ha wekî misfayê hûn me tenqiya dikê. Ne bes wano ez zanim çiqas weda çetin e Libnanê û ez zanim şixul çiqas çetin e Libnanê. Û ez xwestin di nav me de hene yanî heger gi şorekê ji mielim dibîsê bi mirinê gêndi dike dizanî mirin bi mirinê gêndi dike xêr e kerometê min qîmetê min filan bes dîsa da dixiltînê manê ke manê qiçkê xwe hev jî hev jî îbadê ye hev jî ji ji tîcayê Xwedê belê bes ez dixwazim ez te bêjim hev ne kofî ye. Hev ne kofî ye heger gi me şixulî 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 me pere hûnî mol û qiçkê me hindû bîn. Me çi kir? Me tiştik nekir. Ji ber wê ekter tişt em muhtacî gende em wextê xwe tewazun kin. Mobînê mol mobînê şixul bû. Bes pir car em çi dikin? Heger ge vê şixul ke 20 dolar ji min rûyîne yalla. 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 Bes ne carek em dibêjin şînê vê 20 dolar ez kê tev qîzê xwe darkevim. Ez kê bêjim bintî bintî heta saet di diyo tu dihû tu seherî bî. Û telefon jî desta de bî. Qîzê min işte hoş vê mewduê hebe, qîzê min filon bike, qîzê min filon bike, işte qîzê min işte hez dikim baba lenê hanokî bi te re deyn dikim. Okey? Hoş hoş xwe hebe baba ser vê tişt hoş xwe hebe. Û paşê heger gise bo tişt bibe terbiye kinîse ye. No terbiye mama û baba ye, ne terbiye kinîse ye. Lenî baba û mama didî bes deyn nedikirin vê re. Û pir kes ji me heye, pir kes ji me heye, qiçkê me di sîra re derbas dibin û kesek heqê xwe difiringin li derve ji xwe re bi gêndiya dikenê, bi gêndiya tesele dibe, bes ê me wextê me tune em bibêjin tu çi dike? Çi heye? Vê telefîn saet di diyo siyo çi ye çi heye baba? Lenî ez ji mama pirs nakim qîskê tişt ter xeber da lê wek tişt ter xeber da rişkê li wê me paqîna o jî hebe mesela yanî erê dûrê ke dûrê baba ye qusîrê min av kin ser vê şûr heger gimeç gêndiyo re xeber nado kê herin ji alemê pirs kin ê herin ji hevolkê xwe pirs kin û hevolê gêndiyo di alemê de û bîzî di tîn belê. Em ji malê xwe di dest em ho ji malê xwe hevin. Heger gi malê me Yesuwa tê de tune bê û xizmetê me gî Yesuwa tê de hebin. No. Qiçkê me. Qiçkê me ê cîl ê pîşê do tên. Ala fikra carna he tifey dike mesela tu qiçkê xwe darin derkê tifey dike bibêje em li mêkin qiçek dibê kam salî kin. Ah! Tu dibê çi dilî te xwe te xwe vekir. Qiçik xerî cerî ye niko niko nê ew bike. Ha? Niko nê niko niko nê veşêrê. Xeber dide dibînê. Û Xwedê dixwaze dilî me wek dilî vê qiçik nabe. Em sarîh bin û em şefaf bin li pîşê gende. Tiştê em nikonin bikin em jê re xeber din. Ez nikonim vê tişt bikim. Di Mezmûr ê 25 de heger tu herê mal bixwînê Dawûd dibêje Terîqak ellimnî, derribnî, li ber min bielîmîn û min tedrîb bike, li ber min bielîmîn û min tedrîb bike. Ez kê bi vê cumlê xîtom kim û û em ê xelos bikin eheba hoş qiçkê xwe hebin please. Hoş qiçkê xwe hebin. Heger tu bî çiqo sol tu tê kinîsê û tu şorê Xwedê dibîsê û lewî te qîzê te no tê kinîsê, ez dixwazim ez te re bêjim ne dûrê wan e hew îxtiyar kin, dûrê te tu çi tu pêşê dikî. Eheba, heger ge ez têm kinîsê û qîzê min ortox conik e, fehm dike û lewê min ortox şeb e û no tê kinîsê, meskine hew çi îxtiyar ke, bes bisekin tu çi pêşgên didikî. Em xwe, nefsê xwe, em xwe muracaa bikin. Em xwe muracaa bikin. Maqûl e, maqûl e tu mu'min e, tu bawermend e, tu heyatê xwe teslîm Mesîh kiriye, tu bî hoqo sol tê kinîsê, çi qas teamulatê Xwedê bi te re û Xwedê te ji pir tişto xelos kir filan. Qîskê te here dilê xwe kesek ne bawermend kevt bêje wela wê îxtiyar kir. Ev cerîme ye, ev cerîme ye. Ev cerîme ye. Heger ku wê heq zanî bi îxtiyar nedikir. Bes sibo her kes ji me, her kes ji me, ez zanim bi me re gotin bîcî welad û bîcî rizq tu mao. Bes ez dixwazim ez te re bêjim ewel tişt pîşê Xwedê em muhesebe bibin, ew ji me werê xwestin vê qiçkit ê don me. Bes. Kam pê bisekine min mêkin ji kirin we.